Ev demeke hewlê nêzîkbûnê di navbera PYD û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê tên kirin û hejmarek destpêşxerî hatine pêşkêşkirin derbarê yekrêzî û yekhelwêsta navmala Kurdî. Rêveberiya PYD daxuyaniyek ji raya giştî re belav kiriye. Tê de behsa tunekirina doseyên li dijî hejmarek kesayetiyên NKS ku li derveyê Walê dimînin hatibû der û vekerina ofîsên NKS û partiyên wê bê moletên ewlehiyê û doseya çarenivîsa ravandî û binçavkiriyên Kurd dike. Di daxuyaniyê de wiha hatiye. Li gorî destpêşxeriya Hesedê ji bo yekhelwêstkirin û yekkirina dengê siyasî Kurdî li Sûriyê û ji bo avakirina hevpariyeke rastteqîn di navbera Rêveberiya Xweser û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NKS û wekû bihweriyekî bi vê destpêşxeriyê ji bo xizmeta berjewendiyên giştî, desteya navxwe ya Rêveberiya Xweser radigihîne. Gotu rêgiriya Zakonê lê pêş NKS ji bo vekirina ofîsên xwe yên rêxistinî û partiyên xwe berdewamkirina karên xwe yên siyasî û mîdyayî û civakî bi bê lêvegerek tune ye. Da ku hemî rêgirî li pêşiya proseya lêvegerandina baweriyê di navbera hemî aliyên siyasî û rêveberiyê de were rakirin. Di daxuyaniya xwe de desteya navxweya PYD serbar kir û got doseyên ku li dijî hejmarek kesayetiyên NKS ku li derveyê Walê dimînin hatibû der, bê cudahî û cêwazî em tune û ji biryar dixin. Em tekez dikin ku tu rêgirî niha li pêş wan tune ye, da ku derbasî rojava û tevahiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bibin û dikarin tevger û karê xwe yê siyasî bi azadî bikin û dê tu dîvçûnên Zakonî li pê wan de encama her sedemekî borî de ta dem û dîroka belavkirina vê daxuyaniyê nebe. Her wiha desteya navxweya PYD derbarê doseya ravandî û binçavkiriyên Kurd dê girtîgehên xwe de amaje kir. Derbarê çareserkirina doseya girtî û binçavkiriyan de me doseyek bi navê 10 kesan wergirtiye ku desteya serokatiya NKS roja yekşemê 15 berçileya 2019 radestî serkirdayetiya Hesedê kiriye. Me komîteke pispor ji bo dîvçûna li pey rastiyê û lêkolînê ji bo doseyê ava kiriye û em ê NKS li hemî encamên karê komîtê lêgel Hesedê de nêzîktirîn dem de beşdar bikin û ev daxuyanî ji destpêka derxistina wê de dikeve warê cîbecîkirinê de. Desteya navxweya Bakur û Rojhilatê Sûriyê Eyn Îsa 17 Heyva 12 sala 2019